Çîroka dîroka Kurdan. Hêj dinya nebû. Roj nebû, şev nebû. Erd û ezman nebû. Hemî unsurên kaînatê di nêv hev de bûn. Navê wê kaos bû. Ti tiştî nasnameyek nebû. Tevlihevî bû. Lê tovê gerdûnê di nêv wê de bû. Piştî demekê di nêva van unsuran de şer derket. Erd ji ezmanî, ax ji avê, sar ji germê cuda bû. Û Xwedayê mezin me Zeusî dinya afirand. Masî li behrê gerand, cûk li ezmanî firand, heywan li erdê bezand. Lê hêj mirov nebû. Xwedayê mezin bang kir, got, Mirometyos, ka were! Got, Belê ez benî. Got, Mirovî çêke. Got, Çawa? Got, Ji tovê erdê, ji axê û ji avê. Û wî mirov çêkir. Mirov mezin bû. Adem çêbû, Hewa çêbû, zarokên wan çêbûn, zarokên zarokên wan çêbûn. Mirov zêde bûn, her yek ji yê dî cuda bû. Xwedayê mezin biryar da, bang li xwedayên biçûk kir. Got, Ji her mirovek cuda qewmekê çêkin. Gotin, Qewm çi ye? Got, Komên mirovan. Gotin, Em ê çawa çêkin? Got, Hûn kom bikin, ez ê çêkim. Çûn. Înglometyûsî qewmek çêkir, navê wî kir Îngilîz. Fransometyûsî Fransî, Îtalyometyûsî Îtalî çêkirin. Qewmên dinyayê hemî hatibûn çêkirin. Tirkometyûsî Tirk, Erebometyûsî Ereb, Farsometyûsî Fars çêkirîbûn. Lê hêj Kurd nehatibûn çêkirin. Kurdometyûs mabû di xewê de. Dereng rabû, berê xwe da dinyayê, dît dinya ne dinyaya ji berê ye. Rûnişt û seyrê kir. Her qewm hat ber destê Xwedê, Xwedê her yek pîroz kir, ji her qewmî re parçeyek ji laşê xwe vekir û ji wan re diyarî kir. Ji hin qewman re mêrxasî, ji hinan re camêrî, ji hinan re aqil, ji hinan re huner, ji hinan re fen û fût. Xwedê got, Xelatên xwe biparêzin, ev e we dike qewm û ev e çek û sîliha hewe. Biparêzin da ew jî hewe biparêzin. Ji Kurdometyosî re lê hat, çimkî wî hemî xelat dîtin, hemî sirr û raz dîtin û hemî ji xwe re girtin. Û xwe kir pişt çiyayî re ji dizî ve dest bi çêkirina qewmê xwe kir. Hemî parçe gihandin hev û ji sûretê Xwedê qewmek çêkir. Qewmê wî hem mêrxas bû hem zîrek, hem bi aqil bû hem wîrek û hem camêr û çeleng. Çi tiştê baş bû li nik. Û sê caran bang kir, got, Kurd, Kurd, Kurd. Navê qewmê xwe kir Kurd. Dîwan ferikî, Mezeusî berê xwe da derî, Kurdometyus ji pişt çiyayî derket, ji pişt wî reprep û dengek hat, Kurdometyusî bang kir, got, Ey Xwedayê mezin! Mezeusî hêdîka berê xwe bada, got, Kerem ke ey çi bizivire, nekarî gotina xwe temam bike. Qewmê ji sûretê xwe dît, tirsê girt, lingên wî lerizîn. Destûra vê nedabû, sirrên wî hemî eşkere bûbûn û li vî qewmî kom bûbûn. Hêrs bû, pêt ji çavan çû, di dilê xwe de sondek xwar. Got, Soz li min, heta ruh li ser vê bedenê ye, ez qewmê Kurd serfiraz nekim. Berê xwe da Kurdometyusî û got, Kê destûra vê da? Kî ne ev? Kurdometyus li qewmê xwe zivirî, ji wan pirsî, got, Kî ne em? Kurdan vêkre got, Em min em Kurd in, serhişk û hêsin. Bêhna agirî ketiye pozê min. Me Zeus di cihê xwe de cemidî. Kurdometyusî got, Ev qewmê min e, ka xelat bike. Xwedayê mezin got, Min hemî belav kirin, tu mayî dereng, xilas bûn. Kurdometyos ne xişîm bû. Dizanî tiştek maye. Me Zeusî ew ji xwe re hêlaye. Got, Ma agir para kê ye? Agirî bide qewmê min. Me Zeusî hêza agirî dizanî. Dizanî agir bikeve destê kurdî, kurd dê dawiya wî bîne. Got, Nexêr, te ew bê destûr çêkirin. Kurdo Metyus jî hêrs bû, li derî da û çû. Wî jî sondek xwar û got, Soz li min, hêj ev ruh ji vê bedenê derneketî, ez ê bidim qewmê xwe vî xelatî. Şev hat, dinya tarî bû, çavî çav nedidît. Ji dizî ve çûnik Kawa Meteus, xwedayê hesinkar. Şûrê Xwedê tûj dikir, agir ji derbên wî diçû. Kurdo tirsa, xwe veşart. Qitîsk ji ber derbên wî difirîn. Ew kom kirin û tûrkê xwe ji agirî dagirt. Anî danî ser serê çiyayî û got qewmê xwe, Hûn dibînin ew çi ye? Ew agir e, here û bisitire. Ew xelatê te ye ji Xwedayê te ye. Û Kurd çûn, li dora agirî kom bûn, govend girêdan. Cara pêşiyê bû nîvê şevê dinya ronî dibû. Şev bûbû roz, navê wê kirin Newroz. Bû sihar, tavê li dinê da, Mezeus hişyar bû, lê bêhna şewatê li difnê da, veciniqî. Zanî. Li dinê nêrî dît her der agir û pêt e. Aciz bû, aciz bû, agir ji difnê fûra, kir biteqe. Got, Zû Kurdo Metyosî bînin vêrê. Leşkerên wî çûn, ew anîn. Mezeusî ew girt, bi kevirek mezin ve zincîr kir, zikê wî dirand, mîlak lê berçav kir. Û her rojê teyrek berda mîlaka wî. Rojekê teyrê erebaz, rojekê farsebaz û yekê tirkebaz. Rojê teyrî mîlaka wî dixwar, şevê mîlakê xwe nû dikir. Ji êşa wî dinya dihêja lê kesê arî nedikir. Lê tirsa Meziosî xilas nebûbû. Agir di destê kurdî de bû. Hû çû, hû hat, mejî li xwe teqand û dawiya dawî dît. Got, Hah hah ha! Ez dizanim ez ê çi bikim. Bang kir, got, Ho bira Metyus, ka were! Bira Metyus hat, got, Kerem ke ez benî. Got, Birayekê çêke ji kurdan re. Got, Çawa? Got, Mirovekê çêke û bixemilîne. Got, Bila ez benî. Û derket. Çû mirovek di şeklê jinê de navê wê Biradora çêkir û xemiland. Zêr û elmas lê aland, sorav û spîav lê reşand. Bê qusûr û bê kelem bû, gelek delal û bedew bû. Anî pêşberê Xwedê, Xweda jî jê têr nebû. Biradorayê bi wî dengê xweş bang li Xwedê kir, got, Ey Xwedayê min, zû li min ke barê min. Xwedê qûtiyek da wê, berê wê da dinê û got, Here nêv hozên Kurdan, vê bike diyariya wan. Biradora ji jor hate xwar çû nav çiyayên nizar. Qûtî di destê wê de pir nerehet û mereqdar. Rûnişt li cihekê Xweda hat bîra wê. Lê xwe negirt û qûtî vekir jê bir sêhra wê. Dît tiştek ji qûtiyê firî hema di cih de girt derî. Lê êdî ew çûbû qiyametê jî nedizivirî. Sirrên Kurdan hemî di wê de bûn, lê yekîtî jê firî bû. Ev ne tesaduf bû, ev biryara Xwedê bû. Ew jê nefiriya, Kurd zeîf nedibû. Hat nêv hozên Kurdan, Kurd hemî bûn heyran. Tev ê ku dû ji bîr kirin, hemî lê civiyan. Heft eşîr bûn. Biradorayê bang li wan kir, got. Sînga min mîna zozan e, zozanên heft eşîran e. Xortê kurd, lawkê serxweş, tê bikî keyf û seyran e. Ew qewmê mêrxas, hem çeleng û xwenas, ji ser hiş çûn, ketin dava nenas. Vî got ji min re, yê dî got ji min re, ne vî xwar û ne ma ji yê dî re. Hemî ketin bedena hev, bêyî roj û bêyî şev. Xweda ket xewa şirîn, Kurdo ket şerê hev. Ji wê rojê ve ye yekîtî ji nêv Kurdan derket, ji wê rojê ve ye li Kurdan bû qiyamet, ji wê rojê ve ye li ser Kurdan e ev ne'let.